Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xweda ji we razî be. Xweda îşê we lev bîne. Xweda huzûrê têxe mala we û bereketê têxe malê we. Sihetê têxe canê we. Li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretê Resulullah aleyhissalat vesselam. Genî temaşevana ez îro ji we re tişkî dê xerîb bêjim. Di salê 75 80 de wan ara da melekî li gundekî diçe meletiyê dike. Li gundekî meletiyê dike Axê wî gundî roja Remezanê li mêj nake û rojî nagire. Axa merivekî pir zengîn e. Mêvanî wî gelek cara tên diçin. Şevkî dîsa mêvanî wî hene û li odeyê ne seyda jî li wê derê ye ew seyda bi şev ker dizire li derve. Ku ker dizire axa ji seyda dipirse dibê seyda dibê ker dizire dibê çi? Seyda jî ji xwe aciz e 17 18 rojiyê Seyda dilê xwe de dibê hema wellahî ez îşev ji vir herim jî ez ê caba viya bi şeklekî wisa bidim. Êdî êdî dixeyde naxeyde ew cehenmayî kir. Vî namûsî ne rojî digire û ne li mêj dike û ji vê sualê jî min kiriye. Mele dibê axa dibê belê. Tabii mêvanê axa jî hene giregirin filan in. Dibê axa dibê ker çêra însanê ku li mêj nake û rojî nake çêra wan dike. A ana dibê ker dizire çêra dike. Axa dixeyde dibê tu ji min re dibê dibê axayê min qey ker êk tu li mêj nake roj nake tu tenê dibê ker dibê çêra însana dike ê ku ê ku li mêj nake ê ku rojî nake dibê. Çêra her kesî dike mesela dinya çiqa însanan ker çêra wan dike qey ji te tena dibêje. Ana dibê ker wiha dibê dibê bile eyn ker dibê wiha dibêje. Ê axa dibê wela ker wiha bêje ez nizanim mele yan dibê ez ê sibê herim qezayê ba miftî. Ez ê ji miftî bipirsim. Eger tişkî wisa hebe ji xwe ehlen we seren ser sera her çava. Eger tişkî wisa tine be mele tê sibê mala xwe ji vî gundî vî û tu heqê te ji ba min tin heq meq jî nadim te. Mele dibe ser sera û ser çava. Tabi mele qadro nîne ji bo meha Remezanê çê ve derê ve sîro pêşiya wan li mêşke terewîhe wan rake paşî ve filan ev e yanî. Dibe ser sera û ser çava. Dibe bi şev, dibe bi şev tabi mêvanê axa diçe, mele diçe camê ji xwe razê, serê şeveqê axa diçe qezayê diçe miftîlixê. Diçe miftîlixê Miftî dibê axa te xêr e, dibê wela çi xêr, dibê wela mele, dibê êvarê ker ziriya li mêvanê min giregir hebûn û dibê bi Xwedê min ji mele pirsî, min got Seyda ker dibê çi, dibê wî jî got ker çera dike, ê ku li mêj neke rojê ne ker çera wan dike dibê. Min got ana ker çera min dike, got na na ker çera te nake, ker çera ê çera te jî dike û çera ê ku li mêj û nakin rojê nakin çera teva dike. Tişkî wisa di kitêba de heye tune miftî ji min re bêje anî. Min ji re gotiye ku tikî hatine wê te rak. Ku wiha dibêje miftî dibê wela min bê bi şexsê xwe min kitêba de tişkî wiha neyîtiye. Ku ez bêjim min dîtiye min nêdîtiye dibê axa rojiya Remezanê em bi rojî ne dibê. Feqet dibê melê te melekî alim e dibê melekî zana ye dibê muheqeq dîtiye nema bêje vê rojiya Remezanê wê çima gunê te têxistî xwe yanî. Ê dibê wela ku sebe dibê ser sera çavan axa tê. Axa tê îndî wan çend roj ku maye axa. Îndî li mê jî dike car carna. Werhasil meha Remezanê diqede, axa perê mele didêkê, hinkê jî zêde heq didêkê, wî diçîne. Te berê telefon tune bûne, tişkê tune bûne nimarê ev yaz kin filan bikin. 20 sal filan dikeve arê vî melê anêka ew dehe mela bi hev ra ne. Cehda Diyarbekir Melik Ehmedê wa diçin, dinêre wa yek piştî wî erebekî piştî wî qorne dixe, qorne dixe. Axa dinêre ku ya wila şofêr e û yekî biriye û filan e. Tê nêzî wî dibê mele siwarê, mele siwarê dibê. Wî dibê axatî dibê ez im, ez im siwarê. Mele û herdu melê hevalê xwe li erebê siwar dibin. Vî axayê hanê wan dibe li quntekî nan dixwin, li liquntê ji xwe re têr xeber didin. Axa derdixe mîqtarkî jî pere dide mele. Tabî perekî pir e, li gorî ku dayikê çend heb zêr jî pê hatine. Axa dibê mele dibê belê. Dibê wele mele dibê vê paşê min baş pirsî, min ji alima pirsî, kera reben tişkî wan negotibû. Te wê şevê ji ber xwe ve viya wiha got. Feqat Xweda û pêxember ji te razî be, bi xêra te û bi xêra wê kerê min tobe kir. Min dest bi limêjê kir. Min dest bi rojiyê kir, ez çûme hecê hatime, va tu dibînî min riyê xwe jî berdaye û Quran Quran ez berê çav im ez ana tersî me. Ez xêra dikim, xêrata dikim falan û feylan. Îca dibê axa Xweda ji te razî be, ez ji te pir teşekur dikim. Bi wê Quranê ew şev qey Xwedê jî berê min vegerandibû, te jî wê gotinê wiha got ez vegeriyam. Ez pir teşekur dikim Xweda ji te razî be. Îca gelî temaşevana cana ku di cî da be yanî vir jî ava binê însana vedigerine. Mele ji bo meslîhetê belkî axa vegere wê virê kir û axa jî vegeriya. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetî Xweda bin.